Dubare rêz û silav bo we tevdan guhdar û bînerên hêja em ê derbasî beşê xwe yê hevpeyvînî bibin ji bernameya Gulava Sibehê. Mijara me Kongra Îslama Demokratîk li Bakur Rojhilatê Sûriyê fitrê meha Remezanê bi 5000 lêreyê Sûrî destnîşan kiriye. Bo agahiyên zêdetir em ê behsa vê mijarê bikin li gel Seyda Mazin Mihemed endamê Meclisa Şûra û herwiha hevserokê Fakulteya Zanistên Olî em ê behsa vê mijarê zêdetir li gel Seyda Mazin bikin. Roj baş. Roj baş serçavê min. Destpêkê Seyda em behsa fitrê meha Remezanê bikin li gorî çi pîvanan we zekata fitrê meha Remezanê destnîşan kirine? Ji xwe sibeha we bi xêr bê û rojiya Remezanê li we jî û li hemû guhdarê hêja pîroz bê. Û hêviya me ji Rebbil Alemîn duayê me jî jê re teva qebûl bike. Em fitra Remezanê ji xwe tedî salê de carekî tê. Ew jî di meha ehadîsê Pêxember aleyhi selatû weselam û gorî şerîeta Îslamê dibêjin sa. Sa min galib qûtil beled. Qûtil beled niha li cem me galib qûtil beled em bêjin genim e. Yani yê tiştê ku em bêhtir îtîmadê ser dikin niha di bajêr de li cem me di herêma me de em bêjin genim e. Bes belkî niha li bajar nêdî li dever nêdî cînê Seyda mixabin deng hinekî qut dibe nizanim heger ji ber înterneta te ye deng hinekî qut dibe heger cihekî baş tu bisekinî. Wilo çêbû baştir bû wilo. Baştir wilo belê fermo. Em bêjin sa ji galib qûtil beled. Yani ha qûtil beled li cem me çi îtîmada me? Îtîmada me li ser genim e. Ew sa jî çi ye? Sa dibêjin çar kulim. Yani te dîm Kurdî dibêjin kulim yani hewtê destê xwe didin hev. Em çara dagirin em genim ew dibêjinê de sa. Belê. Belkî li dever nêdîtir ne genim bê. Qûtê wana yê li ser jiyan dikin û îtîmada wa ya xîzaî bêhtir ser tune nebê. Belkî ne genim bê. Ya hineka belkî birinc bê. Belkî ya hineka em bêjin nîsk bê. Belkî ya hineka bêjin xurme bê. Belkî ya hineka mewîj bê. Ev ne muxtelif e bi îxtîlafê hemî derê dîtir. Fe wextê Kongra Îslamî jî got pîvan da, pîvan gorî vê pîvana hinê da. Baş e, hukmê zekatê fitrê çi ye? Belê. Em dubare bibêjin hukmê zekatê fitrê çi ye? Hukmê zekata fitrê wacib e. Wacib e li ser hemû kesî. Yani yê zarokê piçûçik heta heme çi kesê sax e jiyan dike li ser wî ne wacib e. Yê balix bê û aqil bê û raşid bê ew ê bidê. Ew kefîlê nefsa xwe ye ew ê bidê. Bes însanê hê ne mukelef bê, însanê neketibê sinil bilûx de ew welî emrî wî ne ew zekata wî ne didê. Baş e, ji xwe te miqdarê wê got divê genim bê yan li gorî her bajarî yan çawa yê? Miqdarê zekatê heger hûn ji me re bibêjin. Erê, em bêjin gorî her bajarî çilo gorî her bajarî em bêjin meselen niha Sûrî de bi giştî her welatekî meselen em wilo dibêjin. Sûrî giştî de qûtê me Mesela cîkî dîtir de belkî ne genim bê, birinc bê. Yê me em dibêjin genim e. Vêce fetwa nûjen ya muasir, fetwa Îmam Ebu Henîfa jî di vê de heye. Em îtîmadê ser wê na. Bi rastî deng qut dibe. Eger em careke din têkiliyê li gel Seyda bikin. 400 gram 2 kîlo belê. Ji ber deng qut dibe bi rastî me em hewl didin careke din têkiliyê li gel te bikin. Bi me re be Seyda piştî vê navberê careke din têkiliyê li gel te dikin. Ê tamam. Dubare silav wî we tev dan Seydayê Mazin careke din silav bi hûrînên hinekî pirsgirêkên înternetê peyda bûn. Careke din silav wî te Seyda. Silav û rêz ser çavê min. Belê. Em berdewam bikin me behsa miqdarê zekatê fitreyê dikir li gorî her bajarî heger hûn dubare ji me re bibêjin ji ber me deng nebihîst. De baş e. Te dî me got sa min xalib qût el beled. Qût el beled niha li cem me wek welat em bêjin Sûrî, ehlê Sûrî niha li cem me genim e. Em bêhtir îtîmada me qût de li ser genim e ji ber nan jê çêdibe û savar jê çêdibe û yê dîtir û yê dî gelek muşteqatê wêne hene û îtîmada me li ser e. Ev ne belkî li bajar nê dîtir qûtê wanayê bêhtir îhtîmadê ser dikin mumkin e birinc bê, tişteke dîtir bê. Belê. A. Fe vir de qedirandine jî ew saa bi gorî pîvana nûjen dibêjin du kîlo û nîv an du kîlo û 400 gram, du kîlo û nîv genim. Gorî fetwa ehnafa jî û fetwa me ya nûjen jî ya bêhtir erêniya zanyarê ola misilmantiyê ser hatî temenê wê derxin. Yanî ji ber niha du kîlo û nîv genim ez bidim kesekî wê çi lê bike? Yanî tu feydê jê nabînê. Fe dibêjin em temenê wê derxin. Temenê wê jî hate qedirandin gorî sûka me ya niha em îro dibînin û gorî em dibêjin 5000 me qedirand 5000ê Sûrî, 5 lêreyê Sûrî. Baş e Seyda em vê jî ji we bipirsin behsa kefaretê bikin. Kefara rojiyê çiqas e û her wiha ew kî ne yê ku dikarin kefara xwe bidin? Aha. Te dî ji xwe ayeta Qur'anê dibêje, Femen kane minkum merîdan ew ala seferin fe iddetun min eyyamin uxar. Çi kesê nexweş bê, kesê musafir bê, karê ji xwe heger karibê piştre qeda bike wê qeda bike. Heger nikaribê qeda bike, nexweşiyeke wî ya daîmî heye, nexweşiyeke wî ya yanî em bêjin ne demkî ya, daîmî pê re ew nexweşî nikare ev kese ne qeda bike, heger karîbane wê rojiya xwe girtibane. Ev kesê hinê karê kefara xwe bide. Ew kefare jî dibêjin vêje nusif saa. Yanî me nîvê wê ya dîtir. Em dibêjin di vê dêrê de îro ew najîn niha em bêjin kîlok û ribek genim. Kîlo ribek genim an miqdarê em bêjin 2500 lêreyê Sûrî. 2500 lêreyê Sûrî wê wê çi bikin ji kesekî re? Di vê dê de wek Meclisa Şûra û teban îtîmad li ser fetawînê dîtir jî yê zanyarê ola misilmantiyê me her du me kirin yek. Me got 5000 bi 5000. Ew jî pênca bidê, ew jî pênca bidê. Teban ev na jî me heddil edna daniya. Me rêjeya herî nizm kêm me daniya ji bo xatirê hinek hene Em karin bêjin dewlemend in, hinek hene halê wa xweş e, hinek hene yanî imkaniyê wa yê madî bêhtir in jî ji ber ayeta Qur'an Pêxember aleyhi salatu weselam bijê bijê min ewsatî ayeta Qur'anê jî dibêje min ewsatî ma tut'imûne ehlîkum. Belkî insanekî feqîr xwarina wî wecba wî ya mutewessit muedilê wî yê mutewessit mumkin e li ser 5000 e bisekinê. Bes yekî dewlemend wecba şexsekî li cem wî na bi 10000 e bisekinê. Belê. Yanî 10,000 e. Ji ber wî em dibêjin me hedê kêm daniye, hedê zêde hed jê re tune ye. Ew jî divegerê kes, ew kes xwe nas dike, zanê ino karê ji wî bêhtir bidê. Wecba wî na bêhtir disekine ser vê na karê yanî bêhtir bidê. Belê. Fitrê meha Remezanê Seyda divê her kes bide hetanî kesên feqîr û hejar jî li wan jî dikeve? Aha, di vir de îşkalîk heye, rastî ez dixwazim hinekî taqîbê li ser bikim. Belê. Niha hinek hene diçê deyn dike û qene fitra xwe Remezanê bidê. Belê. Li ser vîna nakevê. Ev kesê hinê jê nayê xwestin fitra Remezanê bidê. Fitra Remezanê wacib e li ser wî kesî kesê ku karibê bidê. Kesê qûte roja wî cem hebe. Ulema berê gotiye, gotiye men indehu qûtu yewmihî we leylihî yanî ji qûtê şev û roj kî li cem hebe bila bidê. Ev pîvan kengî bû? Ev pîvan gorî zemanekî bû, di wî zemanî de kesî hemû xema roja werê nedikir. Kesî hemû xema wê na nedixwar. Îro heye zikî wî têr e, zikê zarokî wî têr e heta sibî jî ferec û rehmê ye yanî Xwedê Teala jê re ferecekî vedê. Em niha dibêjin çi? Em dibêjin tişta ku em dibînin munasib di vî alî de wek nerîna Kongira Îslama Demokratîk em dibêjin wellahî yek xaniyê kirê de ye, deyndar e, karî wî na wezîfa wî ye heger karî wî naye zorê zikî wî û zarokî wî na têr dike. Ser hala de wê herê deyn jî bike qene fitra xwe jî bide em dibêjine vî kesî tune de. Ji ber gelek niha pêwîstî û hacetê rojane derketina yanî. Em dibêjin bila em seqif hineke dîtir em hildin. kesê ku milk li cem nebe yanî destî wî de tune bê em bêjin bila fitrê nedê ebeden. Belê. Seyda dema dana fitrê gelo kengî be çêdibe û çaxa mero bide divê mero çi bibêje? Kengî bê çêdibe di destpêka roja ewil Remezan dest pê dike heta berî nimêja eydê. Berî mêja eydê berî xetîb ji minberê peya bibe karê bide. Wextê ku xetîb yanî efwen mêja eydê bû xelas efwen tekbîret ehram ya mêja eydê. Mêja eydê bû xelas îdî dibê sedeqe ku wek ey sedeqe nabê zekatel fitr di vê dirê de. Wexta mero bide divê mero çi bibêje sedeqe yan fitre yan. Nêta te nêta dil e na. Vê dê de nêta dilê te, nêta dilê te innemel a'malu binniyat, nêta dilê te tu fitra rojiyê didê. Bes ne darûrî ye wella ez bêjim ey feqîr ha ji te re fitra min, ha ji te re zikata min. Ne darûrî ye. Ez pê wilo piçikî wî kêm bikim yan jî ez hinekî kêmbûnekî wilo wî kesî bibînim. Na. Nêta dilê min fitrê ez bêjim ê de ji te re hediyê. Ez karim bêjim ê de ji te re hediyê. Ne darûrî ye ez bêjim ê de wella sedeqe ya. Ne darûrî ye ez bêjim ê de wella fitre ya. Ne darûrî ye ez bêjim ê de zikat a. Ez wilo hediyekî bidimê de. Gelek kes hene seyda fitrê didin malbatên xwe, xizmên xwe, yê kesên nêzîkî xwe. Çê dibe mero li malbatê belav bike yan na? A, çê dibe wextê ku feqîr be teban li dê û bav çênabe û li lawa çênabe. Yanî el qeraba min el derece el ula min el a'la we min el esfel. Ji jor û jêr ve. Yanî zarok û dê û bav. Ji va re çênabe. Ji ber ev wacib in nefeqa va kesa bike. Wekî dîtir xaltîk, metik, am, xal ê dîtir ê dîtir pisman bê, pisxal bê hum evna ji va kesa re çêdibe bi şert şurûtê musteheqî zekat di wa kesa de hebe. Feqîr bin, mihtac bin, yê dîtir bin, yê dîtir bin elmuhim ew di wa de çêdibe. Em pirsa dawî bikin Seyda kesên ku ji derveyî welat niha gelek kesên me ji derve hene ew çawa dikarin fitrê xwe bidin wê bişînin vê derê yan li wê derê bidin hûn ji me re zelal bikin. Ji xwe ji bo xatirê agahiyê me hinekî vê de jî hebin em vê par jî wilo bû îsal jî wilo qedirandine bi 8 euro heta deha ji 8 heta deha. Li vê derê wextê ku em bibînin wellahî yek li wê derê ye roja xwe Remezanê girt însankî misilman e û kes nê nêzîkî wî mirov nî wî hene tenişta wî de ne û feqîr in û mihtac in û ev zikate li wa diçê. Ez ê bidim wan e ti mişkile tune ez ê bidim wa kesa. Lê gelo wextê ku hinekê mirov nî wî dost nî wî ji wa kesa feqîrtir hebin li vê derê bin li vê derê bin Yanî ew jî çêdibe karê ji wê dirê bişêne vê dirê jî li vê dirê jî zikata xwe yanî fitrê xwe bide. Gelek spas Seyda Mazin Mihemed, endamê Meclisa Şûraya Kongra Îslama Demokratîk li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bo van agahiyan hûn dixwazin tiştekî dawiyê de bibêjin? Em we spas dikin, careke dîtir guhdarê hêja jî spas dikin û serkeftinê jî ji we re dixwazin û roja Remezanê li we teva pîroz be. Gelek spas, bimîne di nav xêr û xweşiyê de guhdar û şopînerên me. Piştî vê navberê em xeleka xwe berdewam dikin, dûr neçin.